دەستپێکی دیکەسەتە شەهید ساڕەدا هەموو شەهیدین شۆڕەشە پەکێکی بیرتێنم و بەژنەخوال بەرامبەری بیرانیاوە تاوینم هەواڵ سارە بەریا ساڵên 2000 derbazî wargê bibe me ji berê de navê wê bihîst bû pratika zindanê me bihîst bû kesayeta ya berxwedêr kesayeta ya serî natawê ne kesayeta militan ya apojî me bihîst bû piştî salên 2000 derbazî wargeha mexmûr bû yekser weke berpirsiyarê qada perwerdê hat erk kirt nava karî xebatê perwerdê de demek dirêj ma wekî hemû hevalên mamosta me jî nas kir danistandanê me pê re çêbû wekî hemû hevala rastî heval sara demê me dîtî û hatî behskirin wekî hatî behskirin bû yani xwedî kesetek militan apojî PKK'yî bi mezina re mezin bi çûka re biçûk bi ciwana re bi jina re her kesê re bi awekî mitewazî danîstandin dikir bi hatina salvegera şehadeta şehîd Sara re her sala ku em bêjin em paş xwe de dihilin her çendê em bêjin çend sal ji derbas bûn li her tûmê şoş bû me nû ye û em heval Sara û heval Sara re jî hevalên pê re heval Leyla û heval Rojbîn bi bîr tênin heval Sara pêvajoya perwerdê de em bi hev re bûn demekê ji bo xebatê perwerde wargeha mexmûr ew heval hat erkdarkirin vî demê em bi hev re me kar dikir hem heval ders didan dibistanê de hem jî xebatê perwerdehiyê dimeşand berî xwe dayê pêvajoya perwerdê de tiştên ku herî zêde jê bandor bûm yek dema ku hat dibistanan taybet ji bo sîstema perwerdê hîn zêdetir berfireh bibe hîn zêdetir pêş bikeve hîn dasteke baştir de bimeşe mamoste bikaribin hîn zêdetir xwed alî perwerdê de pêş bixin xebatekê ji bo pêşerojê ji bo demekê dirêj bimeşênin li ser vê esasî em bêjin projeyên wê pêşniyarên wê xebatên wê nirxandinên wê nîqaşên wê yek yek bi hevalan re li ser vê esasî pêş diketin bi rastî ji ev yekê pir bandor jî li ser em bêjin hem sazê hem jî xebatê perwerdehiyê û hevalên ku pê re mamosteyên ku pê re nîqaş dikir li ser wan çê dikir mirov dikare bêje ew nêzîkatiya wê ew hevesê wê ji bo pêşxistina perwerdê bi hevala re pêş em bêjin hevesekê baş da çêkirin ruhekê baş da avêkirin ku zêdetir ew heval bi xwastek yan jî em bêjin xwedî bername û projeyekê baştir ji bo sîstema perwerdê bikaribin xwe amade bikin wan hevala de derket pêş ama ez dikarim bêjim nêzîkî em bêjin 4-5 mehan bi hev re çûn werzîşê taybet dema em de hatin sibê ez û em nêzîkî hev bûn hinekê ez diravîm me hatim gel wê em bi hev re diçûn vê jêrê vê deşta jêr em diçûn werzîşê rojek jî mesela navber neyxistê û kî me didît jî nava civakê de pir kêfxweş dibû pir bi rêz nêzik dibû pir jî bandor dibê digû mînak em bêjin ev xasî werzîş heta ez dikarim bêjim wî demê hêş baregehekî ya leşkerî ya askerê Iraqê li wê derê bû dema em çûn rastî wan bi rastî ji hemû sob rêzdarî disekînin û gelek jê bandor dibin mirov dizanî wan jî dizanî ku kesayetekê pir cuda ye tu carî em dikarin bêjin wisa bêrêziyekê şolîyan ve jiyan jî nêzîkatiyekê şolîyan ve cudatir ji me nedît her tûm em diçûn em dihatin jî pir wisa balderî berî xwe didonê û em bêjin sekinekê wekî xwendevanekî rêheval Sara ku di demê temenê min yê amadeyî debûm di amadeyî dû debûm di wê çaxê de min heval Sara nas kir heval Sara wê demê mamostatiya me dikir hem jî weke rêvebirekî bû bi vî awayî mirov dikare bêje heval Sara çawa nasîbûnekî xwe pê re çêbûye
به تایبەتی نێزیکاتیا wê girêdana wê me got şêwazên wê yan jî em bêjin jiyana wê her tim bala me dikêşa. Bi taybet wekî kes yani ez bêjim û hevalên me yên xwendevan giştî jî girêdanekî waya bi heval sara re ji dil bû. Ji ber ku heval sara xwedî ruhekî hevaltî bû. Xwedî rihekî yenî teşvîqkirina jiyanekî bû. Yani her tişt zindî didît. Her tişt dixwast ku zindî bihêle. Em bêjin heval sara bi vê taybetmendiya xwe ya weke dayîk yani weke dayîkekê bihês weke dayîkekê em bêjin zanîstperwer weke dayîkekê ku rêbaz û şêwazên jiyanê fêrî me dikir bi vî awayî yani xwestekê me yê girêdanê pê re zêdetir dibû. Belkî wê çaxê de em bêjin em gênc bûn temenê me gênc bû ama rastî jî jiyana wê ya heyî kesayeta wê danûstandinên wê rabûn rûniştinên wê em bêjin zanista wê ya ku pêşanî me dikir bala me dikêşa. Pir cara yani me dixwast her tim biçîn yani wek bêjin himbêza wê yani bi vî awayî dema me li cihekê dîdî yek rast em hemû diçûn dûra wê kom dibûin ev wisa dihêla ku yani hezkirina me nîşa dike rastî de ji ber ku heval sara xwedî taybetmendiyên pir cuda bû me got jinekî serhildê re ji ber ku çimkî hem di tekoşîna wê de li gorî dîroka wê ya ku tê naskirin hem tekoşîna wê berxwedaniya wê ku hatî kirin em bêjin jiyana wê ya ku di nava tekoşînê de derbas bû ya ku li her alanên ku tê de jiyan kirî derbas bû. Bêguman perardame derawşekî pir wisa amatör da dest pê kirin. Hev amatörîya xwe heta salên 2000 berdam kir. Piştî 2005 de hevala sara hat dibistanan bêguman zanyareke hevala sara kesetek wisa ji zarokatî dikir. Kesetek ji mirovên temendar re hevaltî dikir. Ji hevalên jin re pozitifiyekê pir cuda nîşa dikir. Her wisa ji hevalên xort re taybetmendiyek cuda nîşa dikir. Êdî perardama weke berê bê pirtûk nedihat meşandin. Hat vê ev zanabûn derê xisolê. Hevala sara rêl ber vekir ku perardama êdî bi mifredatekî kûr, bi mifredatekî dewlemend, bi cor be cor wanên cuda cuda evê rêl ber zanabûnekî cuda vekir, zanabûnekî akademîkî vekir, zanabûnekî hostayî vekir vê dewlet serê hevala sara xwe gihan lotiyekî herî jor rêl ber çanda mamostaya tê gihiştî, çanda mamosta par ve de aqlê bi mantık aqlê him bitir gerîdayî zanyariyê bitir gerîdayî zanistê rêl ber perdeyek wisa vekir perdeyekî bikare xwe nava civakê de xwe nava jiyanê de ça bide karanîn ev dewlet serê hostatiya hevala sara dewlet serê hostatiya hevala sara ya zanyarî rêl ber têgeştinekî kûr ya dibistanê ya xwendevana vekir.